Food free. The food is free. Come on. Dawî xala sinûrî ya Makedonya li gel Serbiya ji bo penaber û geştiyaran Tabanovsa ye. Lê penaber bi zêdetirî 4 kîlometran bi pêyan diçin ta ku xwe digehînine yekemîn gundê Serbiya. Penaberekî Efxanî dibêje ew du şevan li Makedonya maye û dixwaze xwe bigehîne Elmanya. Li ser sinûrî rêkxirawek hinek xwarin, avê û şîrê zarokan wek xatirxwastinekê dide wan. Rê ne metirsîdar e, lê pir mandû ye. Ew 500 metrên behsa wan dihat kirin bûne 2 kîlometr. Li wîstgeha yekem ya wî welatî, berpirsên piledar yên Sirbiya li gel komîsyarê penaberan serdana mêvanên xwe yê nedilxwaz dikin. Serdaneke kurt û pir gazinde ji bo Yekîtiya Ewropayê ye. Rê bi tirs nîne lê bi westiyan e. Ew 500 metrên behsa wan dihate kirin bûne 2 kîlometr. Li wêzgeha yekem ya vî welatî berpirsên balayên Sirbiya li gel komîsarê penaberan seredana mêvanên xwe yên nedilxwaz dikin. Seredaneke kurt û pirî gazinde bo Yekîtiya Ewropa. You must find a unique approach with North Africa. Divê çareseriyeke yekgirtî li gel Bakurê Afrîka û li gel Serbiya û Makedonya û hemû welatên ku ne endam in di Yekîtiya Ewropa de were dîtin. Ev xelk nizanin ku em endam in di Yekîtiya Ewropa de yan na. Ew dixwazin ji Serbiya derbas bibin. Ne girîng e ew ê rojekê yan du rojan yan du salan li vir bimînin. Pirsgirêka sereke ew e ku rêyek ji bo aramiya Sûriyê û rewşa siyasî li Bakurê Afrîka were dîtin. Her çend xelkek zor li bendê jî be, lê dîsan hinek bi hêvî ne navtomarkirina wan zû bi dawî bihê. Jiyana di rojeke mîna îro de li bin çadirê gelek gelek ji wê çendê gerimtir e ku li ber tavê birawestî. Jiyan ji bo van penaberan yên sinûrên welatan qut dikin dê ber bi kî ve çitin? Encamên wê ne diyar in. Bi mehan, bi heftiyan û gelek caran jî bi rojan, bi meş sinûr dihêne qutkirin û kesek jî nizane ev pêla mezin a penaberan dê gehîte kîjan astê. Û xanimên bêsemiyan di rê de ne bigehne hevjînên xwe yên li welatên Rojava. Di nav çadiran de ji germê kes nikare bimîne, xwe li ber sîhên wan jî ji tîrûşkên dijwarên rojê diparêzin. Em pasê giştin nixtê Mexdûniyê ji Mexdûniyê em wekî di saet tevê meşîn heta em giştin û derê wareq der çêkirin. Li û derê em wekî nîv saetek hebî nîv saetek saetek hebî em man û ji wir şûnda em derketin em derketin bi poso em derketin em giştin ber hudûdî Sirbiya. Brêşêvo navenda tomarkirina penaberan li Serbiya. Bajarekî sinûrî ye li gel Makedonya. Zêdetirî 24 demjimêran di evê siraya dirêj de dimînin ta ku kaxezek pê bihête dan û bikaribin bi hêsanî ji evî welatî derbikevin. Ji hêviya dora xwe ne. İnşallah dibêje heta saet 10 vekiriya xilas kin îşe ya xilas kin. Hema xilas kin Berê me gelê girade. Û ji vir jî dîsan rêyeka din ya dirêj birîna sinûran û meşa bi demjimêran bo penaberan dest pê dike teve û pirsên her car dubare dibin li aliyê din rewş bi çi awa ye. Zinaşîn û Rûdaw Başûrê Serbiya.